ev demêwe baş hêjayan. Hêjayan li sala 1988 ji ber hêrîşên jehrawî em derbederî Kurdistana Bakur bîn ya ku dagîrkirî dibin destê Turkan de. Ez yek ji wan bûm ku em li kampa Diyarbekir hakincî bîn. Li wêrê xanî hebîn em kirine tê de, xaniyek texe yaniyek tebeqa. Li xwarê wê jik bindav hebîn, wan bindava ji jorê biçûk hindek lêbîn ji bo ku xel tiştê xwe bikite tê de û lokaleka mezin ji tê de bî yanî holeka mezin ji tê de bî û li dorê me kempê de dormanê me hemî sîmkirî bî ji derve cendirme bîn û li ber dergehê şorta bîn yan polîs em dibêjinê û di nav me jî de Mîta Turka bî û yekî wesa ji deyna bîn Kurd bî navê wî Burhan bî. Bes Mîta fermî bî ya Turkî ew di nav kempê de bî. Evî şiya çend kirê girkiyê xwe diriz bikit û ewan lokala yan wan hola hevêt mezin bû hindek merema bikar bînin yê ku dijayetiya xelkê me yê di kempê de pê bête kirin. Li wêrê Hizir di serê min de hatin û çûn. Min got xizmet ne tenya ew e çeke û li serê çiya. Xizmet ewel vêrê jî ez bişêm ev zarok hemî mane bê ziman. Ez xwebaravî bikim û zimanê Kurdî bidime wan. Her çawa bişên bi xwe bixwînin û binivîsin. Ez rabî min dest pê kir ez mala ve çûm. Pêşewaziyeka zêde germ hate kirinê û bi taybet mala Xwedê jê razî Seferdubankî û taybet kurê wî Hisênî û her wesa hêja Mîsa Sefer ew nayê tejbîrkirin, palvedaneka zêde bû min çêkirin û dîsa jî Xwedê jê razî Reşîd Temeravay bi hemî mala xwe ve Kurd û Reşîd û Elî Reşîd alîkariya vê çendê û palvedana vê çendê gelek kirin. Em rabîn qotî hebîn qotiyet yet 10 kîloyet rûynî wextê xilaset bî me axet kirê û me deynan ew bîne kursîkê zaroa û me hindek dergeh ji serdaba vekirin me reş kirin, me kirine texta reş û me dest derzdanê kir û xwendevan zêde bîn. Me ji rabî xwendingehê xwe zêde kirin, me kirine 3 ya 4 hekel diristehîl bîra min bit. Hêjayên kuşyan alîkariya min bikin. Duwarê derzdanê de hêja Elî Reşîd Temeravay, hêjayên Mecîd Bosalî, Hecî Bosalî, Kurdo Bamernî, Revend Bamernî û Mîsa carek dî ez bêjim Mîsa Sefer ji bîr nayê kirinê palvederekî zêde zêdeye germ bî û zêde zêde palvedayîn bo vî karê henê bicih bêt. Ew kar me kir hindekan evêt ku Mîta Turkan bi xwe kirîn pê kolek zêde kirin ev xwendingehê me ji bin biçin lê bi hêza deybaba û zaroan nikarîn yan neşiyan evê çendê bicih bînin. Rabî çi kirin çûne Mîta Turka û gilî û gazindêt me kirin û ev yê xwendina zimanê Kurdî din. Şiya hejî gotinê beriya swî tiştî bêjim ku Kurdê me yê Kurdistana dagîrkirî li Bakur ew damazanîn ku em ê
خواندنê bi zimanê Kurdî didin, bersiva min firêkirin û ez çûme wêrê û min bi wan şirove kir bi çi awayî em xwandinê dine zaroya û her wesa mezina jî hejî ez bêjim 18 zalam jî çêbûne û danêvariya min daye wan. Ewan rabî gelek û gelek tişt bo me lêk dan wekî pênivîs, jêber, textereş, qelemtiraş, nivîşt. Gelek gelek lazimiyetî tiştê em pêtivî bo me înan, hint bo me înan ji me zêde kirin, her wesa tebeşîr, bo me înan ji me zêde kirin, me rabî peywendî li gel Kampa Mêrdînê kir ku ew ji xwandingeha vekin û me tişt dane wan jî. Vî ez dême ser babetê xwe wextê gilew gazindiyê me li nikmîtê hate kirin, rabî mîtê ewî birhanî bi ser xwandingehê me de girt û hate gote min texta reşên me bêguman birin û dergehên me reş ji kirîn ew ji subxil gel xwe nabîne spî kirin û gote min eve emrê waliyê Diyarbekirê çû zimanê Kurdî nîne ta tu bi Kurdî bidî û tu nerawistî jê tu li Diyarbekir hemê namînî. Gefil mikirin. Kurd û Reşîd ji bîra min naçit ew bi rexme vebî ewî gote min gu ez deynimê min gotê lêgere her kirmê darê ji darê ye. Bila tiştên me bibin û biçin. Cep rastî ez gelek û gelek aciz bîm. Ez rabîm ez çûm, min dest bi hozanekê kir. Min hozanek vehîna li ser navê gelo kiye yê nezar. Ez ji dê vê hozanê pêşkêşî û hêjayek bikim. Gelo kiye yê nezar. Hindek hene kole der, me jî hişkin wekî ber, dil sar û ser germin her, gelo kiye yê nezar, gelo kiye yê nezar. Serserîne bi ser goş, dilgemarin pir nexweş, her ewniyên gul firoş, gelo kiye bêwijdan, gelo kiye bêwijdan. Bi ligav û bi kurtan, dihirin wekî keran, sermestin xwelî seran, gelo kiye yê nezan, gelo kiye yê nezan. Serserkî diçin kevran, dema rabîn serpiyan, lênînin zanayên riyan, gelo kiye bêwijdan, gelo kiye bêwijdan. Pir sivik bûm li gel wan, xizmetkar bûm her bo wan, dilvîn bûm bo doza wan, gelo kiye yê nezan, gelo kiye yê nezan. Min daye wan ronahî, li cihê şînê bikin şahî, da peyda kin tenahî, gelo kiye bêwijdan, gelo kiye bêwijdan. Min vîya bijîn wek hevî, tev xudan maf û zevî, derbas bin ji devê hovî, gelo kiye bêwijdan, gelo kiye yê nezan, yê nezan.